Piştî ku İsraîlê êrişê Lübnanê kir, li Tirkiye gotûbêjên ku di nav siyaset û medyaya Tirkiye da dihatin kirin, yekser xulîpên ser rewş û ewlekariya Tirkiyeyê. Siyasetmedarê Kurd û hevserokê şaredariya bajarê mezin yê Mêrdînê Ahmet Türk ji dengê Amerîkayê re ragihand ku dewletên ku ji demokrasiyê dûr in û pirsgirêka Kurd çareser nekirine, dema İsraîlê êriş bir ser Lübnanê ew jî ji bo xwe ketin nav fikaran. Rastî îro di rojhilata navîn de em nikanin behsa demokrasiyê bikin. Yani îro demokrasî hemen tuneyîn. Ew welatekî axek jiyanek lê demokrasî tune bu alozî û astengî ew ê pir zêde bibin. Îro alozî û astengî ne di nav Filîstîn û İsraîlê tenê de yî. Di nava hemû gelan de pirsgirêkê mezin henin. İro Kurd be her awî destkeftiyê gelê Kurd tên holê hemû dewletê din û we ê dinê êrişê dibin ser Kurda. Ahmet Türk radigîne ku li rojhilata navîn gelên heyî nikarin ku nasnama xwe bijîn û mafê wan yên esasî jî ji destê wan hatiye girtin. Meşiyakî kevnare îro hîn jî rojhilata navîn de tê meşandin. Ji ber vî hayê wexta demokrasî tune be, mafê însana tune be û hemû gel bi nasnama xwe nikanibin jiyanekê bikin, ew jî her dem problemê mezin derkevin. İro jî em wê dibîşin, yani ev gelê rojhilata navîn di warê demokrasî belek tu gav nemeşandinin, negihaştînin armancekê, negihaştinin haçîkê, merhelekê, ew problemana berdewam dikin. Ahmet Türk li ser giringiya çareserkirina pirsgirêka Kurd jî rawestiya û got heta pirsgirêka Kurd çareser nebe, qeyranên rojhilata navîn jî xilas nabin. Pirsgirêka mezin pirsgirêka Kurdin. Îro gelê Kurd di çar rojhilata navîn di çar dewleta de perçe bûyî. Ji ber vî hawî hemû gelê Kurd ji xwe re tehlikak dibînin, potansiyelek tehlikakê dibînin. Tabî wextek ew Kurda nas nekin, mafê Kurda nas nekin, nikan welatê xwe jî demokrasiyê bînin. Ji ber wî hawî problem derdikevin, ya problemana jî berdewam dikin. İro Filistin, İsrail, sibê Sûrî, Filistin, sibê Kurd û Arab, sibê Kurd û Türk ev problemana em ê di jiyana xwe bibînin. Pirsgirêka Kurd li Tirkiyê hê wek xwe disekine. Him siyasetmedar û him jî çapemeniya Tirkiye bêtir radigînin ku İsraîl û Amerîka dixwaze Kurdistaneka mezin pêk bîne. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan herî dawî li ser êrişên İsraîlê yên li hemberî Lübnanê rawestiya û got di vê derê da armanca esasî Tirkiyeyê û ew ê jî bergiriyên xwe bigirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.